Baş gelî şagirtna hûn çawa ne hûn baş in borey mamoste Aldar branşê bîrkarî refa 12 waneya me nî îro hevkêşeyên pêvekê ne û tîka ji xêzika pêldayê re. Em dizanin ku xwareya peyvekê sembola wî M e ji xêzika pêledayê re dibe ew daraştina wê fonksiyon daraştina fonksiyonê li cem ji xala x 0 xwareya Peyvekê, meyl, bi erebî me jê digot meyl el memes, xwareya peyvekê. Ew daraştina li cem xalekê, xala A em bibînin. Di koordînatê çilo ye? Koordînatê di heger di koordînatek, koordînatek tîk li cem me hebe. Wê demê çi çêdike? Xware xwareya peyvekê dibe çi? Dibe tancanta têta. Ew ew a ku peyveka wê bi koordînata x x dabir a nîget a pozîtîf çêdike. A pozîtîf. Koordînata x x dabir a pozîtîf çêdike. Di di hev hevkêşe hene. Hevkêşeya pêvekê y yeksanî heger xalek li cem me hebe, heger em xala peyveke peyvekirinê be x 0 y 0 ev xalek li cem me hebe m koordînat ehdasiyatê x 0 y 0 be. Dibe y negatif y 0 yeksanî xwara peyvekê hevdanî x negatif x 0. Heger tîk be ev hevkêşeya kê a peyvekê yê. A pêvekê yê û A tîk li ser pêvekê yê. Y derxistinî Y 0 yeksan yek belavî M. Heger M bi mar derkeve xwareya peyvekê yê ev yek belavî M e. Wê demê x negatif x 0. Mînak li cem me heye dibê heger f fonksyonek be rêgezayê girêdanê f x yeksanî x dam zêdekî di du x zêdekî yek. Û sî xêzika grafîkî, xêzika pêledayî ji kê re be? Ji if re be. Di ar di pênasekirî be. Em hevkêşeya em hevkêşeya pêvekê û tîka li ser wê ji di xala em de di do y. Y bi me re tune. Heger em karin bêjin em x yeksanî di dwa di ku di cih bikin di fonksiyonê de. Wê y bi mar derkeve ifa di dwa. Di do dam dibe çar zêdekî di do hevdanî do çarê zêdekî yekê dibe çend? Dibe neh. Em derdikeve di do neh. Ev xala xala çi? Xala pêve kirinê yî. Ev xala pêve kirinê. Ev xala pêve kirinê ye. Jêr dibên M. Em ê F F di R de pênasekiriyê domdar tê daraştin. Daraştina wê bistînin. F dabir x. Daraştina x dam di du x. Zêdek. Daraştina dx di doy. Daraştina dx çi ye? Di doy. Xwareya peyvekê mê derxin. Dibi f dabir li cem kê? Li cem di dua. Dibi di do, hevdanî di do, zêdekî di do. Di do hevdanî do, çar. Zêdekî di dua dibe şeş. Em ê di rêgeza xwe de bicih bikin. Y, y derxistinî y sıfır yeksanî xwareya peyvekê hevdanî x negatîv x sıfır. Y negatîv. Y sıfır kî ye? Neh. Dergî ev ev çi ye? Ev. X sifr ev y sifr. Yeksanî xwareya peyvekê çi derketî? Şeş e. X negatîv di du. Y negatîv ne yeksanî. Şeş hevdanî X, şeş X. Şeş hevdanî negatîv di du, negatîv 12. Y wê bibe şeş X negatîv 12. Me, me neh bir aliyê di bû zêdek neh. Y derket şeş X. Negatîv 12 pozîtîv neh ji ne heman hêmayê hêmana mezin û derxistin. Ev hevkêşeya tîk, ev hevkêşeya pêvekê yî. Xwareya wê çi ye? Şeş. Hevkêşeya tîk mê derxin, M çend derket? Şeş derket. Wê yek belavî M çend be? Yek belavî şeş a. Û mê bi cih bikin. Y negatîv Y sifir yeksanî yek belavî M X negatîv X sifir. Y yeksanî negatîv neh yeksanî yek belavî şeşa x negatîv di du. Em ê ji bo şeşa xelas bin em ê hevdanî kê bikin? Hevdanî şeşa bikin. Ji bo em karibin ji şeşa xelas bin. Bû çi bi me re? Bû şeş y şeş y Negatîv neh hevdanê şeşa 54 yeksanî şeş û yek bi hev yek bi belavî şid dibîne x negatîv di do. Vê de dê bigurînin negatîv e ev jî negatîv. Vê de negatîv. A pêvekê y negatîv y sıfır xwareya wê hevdanî x negatîv x sıfır. A tîka ser pêvekê y negatîv y sıfır negatîv yek belavî m negatîv heye. Wê li vê de jî bibe negatîv wê bibe negatîv wê bibe 6y negatîv 54 yeksan negatîv x negatîv hevdan negatîv wê bibe pozîtîv. Bi xwe negatîv di rêgezê de heye. Nêvan bibin aliyê din wê derkev şeş y zêdekî x negatîv 54 negatîv di do yeksanî sıfır. Şeş y zêdekî x negatîv 56 yeksanî. Ev a tîk li ser peyvekê. Em çûn hindarî rûpela 56 a. Rûpela çi? 56. A ewil em daraştina fonksiyonê li jêr li cem sifrê bi riya pênaseya fonksiyona daraştinê lêkolîn bikin. Fx F fonksiyon rêgeza girêdanê fx 7x kap negatîv 5 di D de pênas di R de pênasekirî ye. Em li cem 0 em ê binarin tê daraştin ya nayê daraştin. 0 endamek ji R e. Em ê F a 0 derxin bibe 7 0 kap negatîv 5 di ver dikeve negatîv 5. Em ê fonksîyonek neh çêkin, mê navê bikin gx li gorî go navê bikin g gorî go rêgezayê girêdanê gx yeksanî fx negatîv f 0 belavî x negatîv 0 wê bibe 7 x kab negatîv 5 negatîv f 0 negatîv 5 negatîv hevdayê negatîv wê bi pozîtîv 5 û negatîv 5 bi hev re çûn 7 x kab belavî x dibe 7 x da. Em li dawiya wê li cem 0 bibin wê bi 7 0 dam wê bibe 0. 0 endamek ji A re F li cem 0 tê daraştin. Mînaka didwa em daraştina fonksiyonê bi riya bi riya rêgezên daraştinê bibînin. Çar hebin em ê yekê bihilînin. Wê dûn karin hûn bihelînin ji ber pir in. A çara me bihelînin. Şurû bikin. EX negatîv yek belavî logaritma x daraştina wê. Ev daraştina kertî ye. Daraştina par E hêz x. Daraştina negatîv x sıfır. Hevdanî logaritma x. Negatîv. Daraştina logaritm yek belavî x. Hevdanî y x belavî logarîtma dam x. Wê bi me re y x hevdanî logarîtma x nîgatîv y x hevdaniyekê bi y x belavî x giş belavî logarîtma x. Dan. A sisiya em fonksiyona daraştî ji fonksiyonên li jêr re bibînin. Ava didwa me yek ji wan hilan çare kir. Ev jî a Kokdama yek nîgetîv x belavî yek pozîtîv x. Daraştina yê dibe çi? Daraştina di bin kokdamê de belavî di qatên belavî di qatên kokdamê. Dareştina wê jî, dareştina par nîgetîv yek e. Hevdanî paran e. Nîgetîv hevdana par paran yek e. Hevdanî par e. Belavî kê? Belavî yek zêdek êkis gişta. Di qatên yek nîgetîv x belavî yek pozîtîv x. Wê bibe nîgetîv yek, nîgetîv x, nîgetîv yek, pozîtîv. Nîgetîv yek wê bi yek nîgetîv x. Dareştina par nîgetîv yek. Hevdanî kê? Hevdanî paran. Nîgetîv berê paran yekê hevdanî kê hevdanî par. Belavî di qatên kê di qatên wê. Wê bi nîgetîv yek, nîgetîv x, bi nîgetîv yek, Nîgetîv hevdana nîgetîv wê bi pozîtîv x belavî wê bibi di du yek kok dama dikar vê hevdanî vê bike û binî x x diçe dimîne nîgetîv di du di qatên yek zêdekî x yek nîgetîv x belavî yek pozîtîv x di du dor çi yani wê bimîne yek wê bi nîgetîv yek belavî yek zêdekî x dam hevdanî kê kokdama Yek nîgetîv x belavî yek pozîtîv x. A li dû wê fonksiyonê li jêr di xala A de tê dareştin ya nayê dareştin? A çara. Em bêjin f x x dam em ê adê dua bihelînî ji a çara nîgetîv 4 x zêdekî hefta li cem kê em ê binerin li cem a yek be tê daraştin ya nayê daraştin. Komka pênasayê çi ye? R. Yek endamek ji R. Em ê ifa yekê derxin. Wê bi yek kab yek. Negatîv 4 zêdekî hefta. Heft û yek heşt. Negatîv 4 dibîne 4. Em ê bên em ê fonksîyonek diçin nih çêkin wê navê bikin. Gx fa x negatîv fa yekê belavî x negatîv yek. Fa x wê bibe x dam negatîv 4x zêdekî hefta negatîv Yek. Fa yekê çend derketî? Çar. Belavî x negatîv 1. X dam negatîv 4x 7 negatîv 4 dibe pozîtîv 3. Ev rêbaza rasterast di hejmar hevdana wan sisê komkirina wan negatîv 4. X pozîtîv 1 x x negatîv 1 x negatîv 3. Wê hev re biçin. Dema gom dawiya x nêzî yekê dibe li cem gx wê derkevî yek negatîv sisê derdikevî negatîv dido damek ji a re f li cem x yeksanî negatîv yek pozîtîv yek tê daraştin. Tê daraştin. Wê din nefsa rêbazê ne. A pênca A pênca ji mar dibê çi? Em daraştina daraştiya fonksiyonê li jêr bibînin. Em ê dua çare bikin. Logaritm dam x dam negatif 4. F dabir x di do dadikeve logaritm wek xwe dimîne û daraştina di hundirê wê de dibe di do x di do x hevdanî do dibe 4 x logaritma x dam negatîv 4. Pirin em karên Ê din jî lêkolîna guhertina fonksiyonê ne. A şeşa dibê em her sî daraştiyê destpêkê ji vê fonksiyonê re bibînin. Y yeksanî çi ye? X hêz 4 e. Negatîv di do x dam pozîtîv 5. Daraştiya yekê 4 x k be negatîv di do hevdanê do dibe 8 x wekî sifir ve ya. Dûra daraştiya di dua dibe 12 x dibe 4 hevdanê dibe x negatîv 8 x dibe 8. A sisya dimîne 12. Em a çara derxin wê wilo bikin. Heger wê bibe sifir. Û jê pêv giş sifir e. Heger sî xêzga hefta xêzga pêladayî wek bîska dume stend a peyvekê yê me stend karin bira a heyşta komika pêna em guhertina fonksiyona f ya li jêr lêkolîn bikin. Çi daniye? X zêdekî di do sayna dî çî li vê de ji sifir heya di do pî. Berg navber girtîne em ê F sifir bistînin. F de sifir heya di pî de pênasekirî û domdar e û tê daraştin. F sifir wê sifir zêdekî di do sayna sifir wê derkev sifir. F di pî wê derkev di do pî zêdekî di do sayna di do pî yanî dibi sifir veya wê derkev di pî. F dabir x wê bibe çi? F dabir F dabir x daraştina x yek zêdek di do xwe daraştina sin dibi kosayna x em ê f dabir x bikin sifir. Wê yek zêdekî di do kosayna x bibe sifir. Min yekê bin aliyê din dimîne di do kosayna x sayna negatîv yek kosayna x derdikeve negatîv yek belavî di dwa. Kosayna çi negatîv yek belavî di dwa ye? Em divê de bêjin Sifrê, ev pî belavî di duwayî, ev pî, ev sê pî belavî di duwayî, ev di pî. Sifir û di pî wek hev. Nîgetîv yek. Yani kosayna wê ev gi pozîtîv ba wê biba pî li bela yani wê biba kosayna şêstî. Ev ne kosayna şêstî, ev kosayna çi? A 120 a Navbera vê de dey. Pî navbera pî çi de? Yani deynê wê kosayna 120 çi di pî belavî sisiyay. Di pî belavî siya. Hevkêşeya sêgoşeyî yan X di pî belavî siya zêdek di do pî kê ye û yan jî wê X bibe nîgetîv di do pî pî kê. 120 li vê de ye. Di pî zêdekî yanî di pî sesiya dibe sê pî belavî siya negatîv pî. Sê pî yanî pî negatîv pî belavî siya. Pî belavî yanî 120. Di vê de yî di dirbê di dua de yî. Di çare derketin yan yan x yeksanî di pî belavî siya zêdekî di do pî kê yan jî x negatîv di do pî belavî siya zêdekî di do pî kê. Çareseriya a hevkêşeya sêgoşeyî dema ku kosayna x yeksanî kosayna têta be yan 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 x yeksanî têta ye zêdekî di do pî kê û yan jî x negatîv têta zêdekî di do kê jî ji ku ye ji zêd. Em ê nirxa bidin kê. Çareya yekem çi derketibû? Em e kê me nirxê kê sifir me dayê û x bibi çend? Di do pî belavî siya. Te kê sifir dayê. Em ê ifa wê derxin. Di do pî belavî siya. Ser ifayê va ifa wê. Wê derkeve di do pî belavî siya zêdekî di dua sayna di do pî belavî siya. Di do pî belavî sayna 120 a nefsa wê çi ye? Sayna şêstî. Sayna şêstî çend e? Diribê ewil du, diribê di dua de sayn wek hev in. Bes kosayn çilo ye? Dibe negatîf. Wê derkeve Di do pî belavî siya zêdekî di do. Sayna şêstî çend e? Kokdama siya belava belavî di dua. Di do bi di dor çû. Ma çê ma di pî sesiya zêdekî kokdama sisiya. Em kê bikin yek? Wê bibe x mer bibe çê di do pî belavî siya zêdekî di do pî. Êma komika min pênasê di dopî ye. Di zêdekî hin ku ji komika pênasê derkeve ne di hundirê komika pênasê de ye. Ne lazim ji me re. Ne di hundirê komika pênasê de ye. Em herin çara din. Çara din çi bû? X negatîv pî belavî siya zêdekî di do pî. Em ê x bikin me kê kir me kê bikin yek di çara din de. Duyem. Wê derkeve çê? Ev bûne. Te kir yek. Wê derkev x bibi çend? Negatîv di do pî belavî sisiya zêdekî di do pî. Ev di hundirê wê de yî. Ji ber ku ev negatîv e. Ev pozîtîv ba ne di hundirê wê de. Mes di hundirê wê de yî. Em ê heman hêmayê parana bikin heman paran wê bibi şeş. Nîgatîv wê bibe 4 pî belavî siya. Sisê hevdanî do şeş. Şeş nîgatîv di do dibe çar. Em ê ifa 4 pî belavî sisiya derxin. Dibe 4 pî belavî sisiya zêdekî di do sayna 4 pî belavî sisiya. Li vê de em bêjin 4 pî belavî siya wê bibe sê pî belavî siya zêdekî pî belavî siya. Yani bi pî be zêdekî pî belavî siya. Di ribê çenda de ye? Em bêjin a va pî vay di ribê çara de. Yani pî pî sersiyayî derkeve nîgetîv pî belavî siya. Sayna 4 pî belavî siya derket sayna nîgetîv pî belavî siya. Nîgetîv derkev ji derve ji ber gidirbê siya de ye. Sayna pî wê derkev kokdama sê belavî didwa. Wê derkeve 4 pî belavî siya nîgetîv. Di dor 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 wê derkeve ew jî kokdama sisiya. Dê sayn û kosayn dê pî nirxê wê dema sayn wan de be nirxê 180. Ema dibê ke nirx û qîmet Pî sisê bêhnok çardey. Dema em bên em ê li vê deca tabloya xwe çêkin. Sifir li du pî. Çend çare derketin? Çend çare derketin? Di do derketin. Yek ji wan di pî belavî siya bû yek çar pî belavî Sisiya bû. Te li vê devê du pî belavî sisiya ev çar pî belavî sisiya. Ev if dabir x ev ifa x. Me li vê de go pî nirxê sisê faslê çardeyê em hevdanî didwa bikin û kokdama siya. Kokdama siya nirxê yek faslê heftê. Pî nirxê wê sisê faslê çardeyê. Li vê de nirxê nirxê li alî hasbê dema em dihesibîn dibê nêm pî di pî beyarî siya kokdama siya derdikeve çi sisê faslê heşt û çar pî belavî siya nîgetîv sê wê derkev çend di do faslê sisê. Em li vê de bêjin ev çi derketî sıfır derketibû li cem sıfır sıfır derket li cem vê ifad di do pî ev derketibû di pî belavî siya zêdekî kokdama x wê bilind bibe ji ber gijê mestir ev sıfır ev sê û hinek ev nirxê wê em wilo ji xwe ji bo xêzika grafîkê bes dil tablo de danayîn. Çar pî belavî wê derkev çar pî belavî siya negatîv kokdama x û ev derdikev du pî. Wê ev jî dakeve ji ber gijê biçûktir wexta dema ev mezin bû ev biçûk bû ev dadikeve û ev jî bilind dibe. Pozîtîv, negatîv, pozîtîv. Ji bo xêzkayê grafîkê x x dabire y y dabire 0 0 a ahva bêdeyî net xêzka 0 0 vayî Em hatin me got di do pî belavî siya pî di pî belavî sisiya em bêjin di do pî ahva pî belavî di duwayê û ev hera di pî belavî sisiya be û ev jî çar pî belavî siyayê û ev di pî be. Em bêjin wilo. Ev jî çi ye? Yek e, di do ye, sê ye, ev çar. Ev sê û hinek e. Ev jî di du û hinek. A ewil 0 0 vayî me got ev di pî belavî sisiya çi derdikeve? Û ev çi derketiye? Ev çend diveya? Ev me got di pî belavî sisiya zêdekî kûkdama sisiyê va yanî sê û hineke sê fa pêhnok heştê nêzî çarayê. A din wê derkeve çar derdikeve me got di do û hinek bû wê di do hinek ev çar Pî belavî siya nîgetîv kokdama sisiyayê. Em ê xêzika xwe yê grafîkê û ev di do pî çi derket? Em bêjin di do pî pî sê bihno 14 bû wê hinek derkeve aha li vî dî. Sê bênok 14 belkî di piyê wê şeş û hinek bin ya heft bin. Em ji çi dibelişîn? Em şeşa duê a ahûlo bê ahûlo û bilind bin. Têdî vê dernakev. Ev xêzika wê grafîkê. Ev ya piçkî ne wekî ê dibûn şirûvkirina wê û Piçkî mî vê vegerînin û mê bi dawî bikin. Me got heger f fonksîyonek bi rêgezê girêdanê x zêdekî di do sayna x. Me got li guhertina fonksîyonê biger di sifir girtî heya di do pî. Me berî hemû tiştî me got wexta gi navber girtî bin me ku me nirxê wan dibir. Ifa sifir derketî sifir zêdekî di do sayna sifir. Sayna sifir jî sifir e derdikeve sifir. Ifa di do pî derdikeve di do pî zêdekî di do sayna di do pî. Sayna di do pî jî sifir e di pî sifir e derdikeve di do pî. If daraştî if me got tê daraştin di navbera sifir heya di do pî. Daraştina x yekê, daraştina dido sin dibi dido kosayn. Em ê f dabir x bikin sifir wê bi yek zêdekî dido kosayna x sifirê. Me yek bir aliyê dibû nîgetîv. Me belavî didwa kir. Me belavî didwa kir bi mer bû çi? Bû kosayna x nîgetîv yek belavî didwa. Kosayna çi nîgetîv belavî didwa ye? Nîgetîv nîvê. Kosayna dido pî belavî siya yani 120 a. Du çare derdikevin. Yan x dido pî belavî siyayî zêdek dido pî kê yan jî x nîgetîv dido pî belavî siya zêdekî dido pî kê. Me nirxê kê em niz gelek hingî gelek nirxin me nirxê sifir dayê. Te nirxê sifir li vê de dayê di do pî belavî siya dê her nirxê wê derxê fa wê derx dibe di do pî belavî siya zêdekî do sayna di do pî belavî siya sayna di do pî belavî siya kokdama sisê li ser di duwayî di do bi dor çi dibe di do pî belavî siya zêdekî kokdama x me gol vê de di nirxa de Pî sisê bihnok çardey. Em me kê yek dayê derket di pî belavî siya zêdekî di do pî. Ê di do pî komika menî pênaseyê ji di do pî. Gişê derkev ma tu ne di hundirê wê deyî. Ev zêdek veya jî ne di hundirê wê deyî. Me çareya duyem me kê yek dayê derket nîgetîv di do pî belavî siya zêdekî di do pî heman pareyan parana Bû çar pî belavî siya me efa wê derxist jî û me tabloya xwe çêkir. Me li vê de got sifir heya di do pî di çare derketibûn di do pî belavî siya û çar pî belavî siya derket. Li vê de ij sifir heya di do pî belavî siya zêdekî kokdama siya ev nirxê wê me got li ser alîhasbê sisê Bihnok heşt derdikeve nêzî çarayî wê bilind bibe. Dema ku ev çûk be ev mezin bû wê sehmê me bilind bibe. Ev jî çar pî belavî siya nîgetîv kokdama siya ew jê derkev di do faslê bihnok sisê. Bez pî di van nirxa de sisê bihnok çardeyî ji bo dizanibe. Ew ji wê dakeve û di pî pî jî me got sê bihnok çardeyî hevdanî di dua bike belkî şeşa şeşa gelektir belkî heft bijî. Wê ew jî bilind bibe. Tê pozîtîv deynî wexta dema sehmê te bilind be, nîgetîv dema girakeve. Tam ev li vê de tam zêdekere, tam kêmkere, tam zêdekere. Li vê de jî me got ê bes wan bigihîne hev wê xêzika te yê grafîkî derkeve. Di waneya me bi dawî bû hûn bimînin bi kêm kêf û xweşî.